Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Birayê min ê ji eslê xwe Kurdin. Rojev gelekî qelebalig e û gelek mijarên ku hewciye li ser nivîs bênivîsandin hene. Lê ez îtiraf dikim ku wexta digihêjim noxteya mijarê ez ditirsim. Ez wexta kîjan mijarê dinirxînim bi hinek mijarên cuda û tirsnak re rûbirû dimînim. Gelo ez ji kê ditirsim? Bila hemaset nebe. Di wexta zor û zehmet de jî tu carî ez ji rejîma Kemalîst ji emniyet û mehkemeyên wê netirsiyam. Hetanî îro ez ji tu hêzên cepheya kufrê netirsiyamim. Gelo ez ji kê û ji çi tirsiyam? Ez ji Müslümanan ditirsim. Ez ditirsim ku di navbera Müslümanan de bibim sebeba derketina hinek pirsgirêkan. Di gel niyeta me baş e jî dîsa ez nikarim bi temamî merama xwe bidim nîşandan û heger em merama xwe bi temamî bidim fêm kirin jî dîsa ev tirsa hanê di dilê me de ye. Mesela hetanî niha di rojeva min a sereke de gengeşiya di navbera Ozhan Asıltürk û Temel Karamollaoğlu heye. Hinek tespîtê min hene. Di gel fêyekê hetanî îro min tu tişt di derbarê mijarê de nenivîsand. Lê belê bila di dilê min de nebe derd. Hema bila di derbarê mijarê de du sê pirsê min hebe. Gelo Rehmetî Erbakan Xoce li heyatê bana wê di kîjan alî de îtîfaqê bikirana? Gelo beriya îtîfaqê jî wê li ba kîjan partiyî cih bigirtana? Gelo wê li Partiya Saadetê yan jî Partiya lawê xwe Fatih Erbakan? Heger Xoce li heyatê bana wê li dijî Recep Tayyip Erdogan wê çi xas weka Temel Karamollaoğlu nerin bana? Van pirsana û pirsên wiha ji ber ku bersiva wan wê Müslümanan hêbêtir bi hevdû bixînin û wê bibe sebeba îxtilaf û niqaşan loma ez ditirsim ku têkevim detayî û hûrgiliyan. Ez dîsa vegerim ser mijara xwe. Birayê min ê ji eslê xwe Kurdin. Çima ne Kurd ji eslê xwe Kurd? Min te û vêyekê fêm nekir. Gelo tê gotin ku kesên ji eslê xwe Kurd îro ne Kurdin? Gelo di zamanên berê de ev însanên hanê Kurd bûn vêga jî ev însanên hanê bûnin Tirk. Gelo hûn wiha dibêjin. Gelo ev însanên hanê ji vê yekê razînin? Gelo ev yek qebûl neyê kirin, çima bi zextê ev yek tê kirin? Ew ditirsin ku heger ji wan kesana re bê gotin Kurd wê fatureyên zêde derbikeve holê. Madem em ketinin nav hevdû, heta Kurdên Iraq, İran û Sûriyeyê zêdetir ketinin nava hevdû, wê çaxê em dişûna gotina ji eslê xwe Kurd, rasterast kelîmeya Kurdê bi kar bînin çêtir nabe. Gelo em vê yekê ser rast bikin û wiha bêjin çêtir nebe. Birayê min ê Kurd yê esker, şerîkê min ê Kurd, hevalê min ê Kurd yê karker, bûka min a Kurd, zavê min ê Kurd, yenga min a Kurd. Gelo ji vê yekê zêdetir jî nine. Bavê min Kurd, diya min Tirk e. Diya min Kurd, bavê min Tirk e. Diya min a Kurd, bavê min ê Ereb. Gelo hejmara kesên ku van gotinan dibêjin, hindikin.